Ji Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê dipirsim. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Pirsyara sereke û di vê demê de dihête kirin rêgiriyên li pêşiya hikûmeta nûkeya Sûriya çi ne gelo? Ku bişêtin karê xwe biketin, vê tolvekirina ku mumkin e û dihête çaverêkirin rêkê nedet ser bigirîtin û ser heldet. Bi rastî heger min xweş têr nekem pirsa we, lê wek heger ku gi ser hikûmeta veguhezî a gog ana da a gog wê bê cîkirin piştî du meha yekê azarê de, ew jî hîn nexwane yê bêguman ev hikûmeta îro gog dibe hikûmeta ku bi rê ve dibe ji bo ku karibe dest wek dibê destayê Sûrî bi kar bîne rewşeke nuh ava bike di Sûrî de. Ji bo ku bike qonaxa bê qonaxa bê a ku gi hikûmeta veguhez, ew hikûmeta veguhez tê xwestin şertê wek dibêje naveroka wê nade, ew hikûmeta ku karibe beryara navdewletî a 254 ew a ku gi berê ew beryar ji bona kê gi bêguman e du alî bû aliyek jê îro tune yê. Rejîm bû, rejîm îro yanî ketiyê, helweşiyayê ew ew rejîma hanê lê tê xwestin ji wek opozîsyon, wek Sûrî, wek tevaya pêkhatiyê di hundirê Sûrî de ge karibin beşdar bin di vê hikûmeta a ku veguhez yanî her kes cê xwe têr bibîne, ew hikûmeta hanê ew hikûmeta ya wê ne teefî be, ew hikûmet wê cê baweriya her kesî be. Ew hikûmeta hanê a ku gi bi rastî gi karibe kongrekî netew Sûrî daxwaz bike di wê hikûmetê de ew wê di wê wê wek dibêje wî kongrî de bê wek komela tesîsî bê ava kirin di wê komelê de wek dibêje destûreke nuh di wê Hikûm di wê komelê de darkeve, ew komela ew ko ew ew çend kesa ko komîta biçûk jê çêbibe ji wê komelê, ew kom ew ew komîta biçûk karibe destûreke nuh wek dibêje ji bo Sûriyeke nuh her kes wek maf hemî kesê pêkhatiyê di hundirê Sûrî de wek dibêje mafê xwe di wê destûra nuh de bibîne. Hêjayê Zuhêr. Em behsê rolê opozisyonê bikin di Sûriya nû de. Di vê hikûmeta veguhez de hîn hatine tehmîşkirin, yanî rola hewe tê de nîne, ez rontir bêjim. Hîn çaverê çi ne di hikûmeta dahatiya ku biryare adarê pêk bihêtin yan jî rola hewe dê çi bîtin di Sûriya nû de? Bêguman heta niha yanî wek me da me da xwenîkirin jî di berî berî aniha ev hikûmeta dahatî ya ku bê ew hikûmet diva ku hemî kes tê de beşdar bin, hemî kes cihê xwe tê de bibînin ji bona kê karibin bi rastî qonaxeke nuh Sûriya nuh wê ava bibe. Her kes di wê di wê Sûriya nuh de diva ku tê de beşdar be, cihê xwe tê xwe cihê xwe tê de bibîne. Mafê xwe di wê destûra nuh de a ku me berê ana anî ziman, ku mafê wan cî bi cî bibe di wê destûra nuhî a ku ev hikûmet dahatiya ku bê, ji ber ku ew hikûmet wê wek dibêje piştî qonaxek karibe destûra nuh û rewşek nuh di Sûrî de ava bike, bê a ewle be, a bêalî be, a ku karibe piştî 18 meha karibe wek dibêje hilbijartina li Sûrî li dar xîne, ew hilbijartin wê bibe wek dibêje her kes wê çaxê wê tê dikaribe di wî hundirê wê nade wek wek alî, wek partî, wek kes, wek pêk. Li ser seraserayê Sûriyeyê di ku karibin bi rastî tê de cî bibin û maf û doza her kesî tê di xwanê bi di wê destûra me Aya mumkîn e ev Sûriya nû, ev hikûmeta cenabê hewa jê behs diketin, hikûmeteke giştgîra firealî bîtin, tê de mafê hemû pêkhate û taîfeyan, mezheban lê Sûriyeyê parastî bîtin? Yanî îmkan tê de ye hîn çaverêyî vê dikin? Bi rastî deng xweş nayê ez belkî Hêjayê Zuhêr ez dibêjim aya mumkin e. Hikûmeta Sûriya nû hikûmeteke giştgîr û firealî bîtin, tê da mafên hemû pêkhate û taîfeyên Sûriya, neteweyên Sûriya parastî bîtin û ji xwe razî biket, mumkin e? Eger dengê min bihê bizanim. Bêguman em A, belê, spas gelek. Bêguman ev hikûmeta dahatî a ku em dibêjin piralî, a ku wê tê de her pêkhatiyê tevayê miletê Sûrî tê de beşdar bin, bêguman ew a ku karibe bi rastî komelak wek me berê jî anî ziman a ku destûreke nuh yanî binivîsîne, ew destûra nuh tê de mafê her kesî tê de xwanê be. Bêguman Em dibînin ku mumkin e û em jê re wek dibêje em ne tenê wilo îro ev bû ev yanî qona 13 13 14 sal e miletê Sûrî tev de şer kir bi gelek xwîn da gelek alûzî dîtin gelek wêran bû miletê Sûrî tev de ji bo rojeke wilo Em bi hêv ne tenê wilo em daxwaz dikin, em bi mumkin dibînin ku Sûrî carek din veneger Sûriyek ne yanî wek dibêjin nenavendî bi Sûriyek heger ewa ku karibe pêkhatiyê Sûrî tev di li ser bikên lihevkirinekê heger ku em bêjin Sûriyek federal e heger Sûriyek nenavendî bi a hinek mafê wîna bê berfireh be bêguman e em dibînin mumkin e. Û diva ku her kes hemî kesê hemî pêkhatiyê di hundirê Sûrî de bê wek dibêje xwedî maf be divê Sûriya nuh de. Hêjayê Zuhêr hûn dibêjin hikûmetekê ne navendî lê fermandarê bilindê Desteya Tehrîr El Şam dibêjîtin bi hemû rengekî bi hemû şêweyekî fîdraliyê li Sûriyayê red dikeyn. Çawa hûn ê bigehine mafên xwe eger Sûriya navendî bît, merkezî bîtin û hîn daxwaza fîdraliyê û nenavendiyê, nemerkeziyetê bikin? Bi rastî Sûriya nuh nema vedigerî yanî Sûriya ku berî Esed wextê berî 13 sala yanî vegere bi wextê Esed û Bişar Esed û bavê wî na. Ew Sûriya ku navendî bû. Yanî îro miletê Sûrî tev dijî wê qebûl wê neyê qebûlkirin li ba yanî bêtirî bêtirîn Sûriyan ku Sûriyek navendî be. Sûriya ku a ku yanî mafê xelkê yanî têd nexwanê be, mafê pêkhatiya têd nexwanê be. Heta mafê ne tenê di aliyê netewî de di aliyê olî de jî mafê her kesî diva ku divê Sûriya nuh de a ku Gi miletê Sûrî wilqase xwîn da, wilqase wêran bû, wilqase xerabî dît, gi îro vegere careke din, gi rewşa Sûrî yanî ne çareser nebe bi tevayî, ne ji bona kê gi nede yanî tu tu buhana nede ji bona kê pêşerojeke din yan qonaxeke din gi Sûriyek carek din vegere bû şêwê ku îro gi her kes zanibê bê kiya çi qonaxê û çi şêwî ku gi îro Em wek dibêje tê de her yek îro yanî wek dibêje kêfxweş e gok ew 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 ringêhanê ji hat şikenandin û gok dibînin gok Sûriya nuh wê karibe her kes tê de xwe bibîne wek Sûrî wek xwedî maf û. Hêjayê Zuhêr em bûne şahidê keyfxweşiya hewa li navçeyên cuda yên Sûriya binemana rijêma Esed. Lê tehediyên li pêşiya Sûriya nû ji yekê zêdetir dihêne nirxandin. Dibî ku ji we ji ber keyfxweşiya xwe, ji ber şadiya xwe zêde hay ji van hûrguliyan nebîtin yên ku li pêşiye ne. Mînak ez bêjim, Evrûke li Swêda li Çiyayê Ereb xwepêşandan hebûn û xelkê wan navçeyan nerazî bûn, digotin em, ez temam gotina wan ji te re bêjim bila ku berçavê we ron bîtin. Dibêjin ev desthelata nû Sûriya girtiye dest, beşek bûye ji grûpên tundrew. Ev e hereşe ne li ser destkeftên Sûriya. Li ser destkeftên niştîmanî yên Sûriya. Em Sûriyayeke navendî naxwazîn, em fîdraliyê dixwazîn. Di hember de HTŞê dibêjît ne mumkin e bi hîç rengekî fîdraliyê qebûl nakeyn. Ev e nabîte destpêka dirûstbûna aloziyan yan jî şerekê navxwe di navbera pêkhate û tayîfeyên cuda li Sûriyayê digel vê desthelata nû? Bi rastî ev qonaxa ku îro emana tê de û ev desthilata ku îro heye a ku ku daxwaz kir, daxwaz dike wê neyê qebûlkirin bi rengê ku ew dixwaze ku desthilatdar be. Ji ber vê yekê jî ê me îro wek opozîsyon, wek tevgera siyasî tev de em dibînin ku em Îro tu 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 aloziya tu. Tu yanî wek dibêje bi rengekî em nebin yanî wek xerabîk ya tiştekî ku ev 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 rewşa ku em tê de ku rewşek yanî xerabûn têkevê de. Em tenê daxwaz dikin ku ev ev qonaxa du meha de du meh û tiştekî li ber wê ne ku karibin dezgehê Sûrî dezgehê Sûriyeyê bi kar bîne ku rêveberîkê bajo bi ber di hikûmetek veguhezî a ku bê ew hikûmeta veguhez ew a ku bi rastî wek ku hatî dîtin wek ku tê xwestin wek ku Sûriya tê de berevanî kiriye a ku em jî beşek in ji wêna heta di rêxiftin di rêkeftinek me de di hundirê hevbendiyê de a ku mafê Kurd wek wek netewa dudwa di hundirê Sûrî de tê di xwanê yê. Û em dibînin ku ew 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 rêkeftin bibe bingehek ji bo me wek Kurd û em bi hêvî ne Sûriya ki a ku her kes ne tenê ji bo Kurd a ku heger çi pêkhatiyek hundirê Sûrî de hene yanî ew jî bûyî şêwê hanê ku cihê xwe di vê destûra nuhî a ku îro a ku di pêşeroja Sûrî de em bi hêvî ne ku Di vê destûra nuh dibê cî cî bibe. Hêjayê Zuhêr Şandê Fransî Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê ne çend roj e û daxwaz ji Kurda dikin bi hev re rêk bikevin û bi hev re biçine Şamê. Ji bilî Kurdan heta pêkhateyên din jî ev ên ku li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhelatê Sûriyeyê dijîn û li wir in bi hev re biçine Şamê dest bi guftûgû û diyalogê bikin bi wergirtina mafên xwe di Sûriya nû de. Aya di vê demê de ku hereşe ji yekê zêdetir in li ser Rojavayê Kurdistanê, yekgirtina aliyên Kurdî ku ji sala 2021 an ve diyalog hatiye ragirtin, her aliyek yê din hêrişê dikete ser yê din, diyalogek dest pê bike, rêkeftinek çêbibe û bi hev re biçine Şamê, digel hewldanên şandê Fransî, Amerîkî û helbet li navxweya Kurdistanê jî hewl hene. Belê, wek ku hûn dizanin ê me tim wek Encûmena Niştimanî Kurd me destê me dirêj e û me tim daxwaz kiriye ku helwesta me û lihevkirineke Kurdî bi tevayî hebe. Bê mixabin ne em in ê ku ew ew lihevkirin îro ne cî nebûye. Me heger ku em hinekî vegerin ji destpêkê de, Hewlêr yek û du du me hebû, Duhok hebû bi serpiriştiya Serok Mesûd Berzanî. Î piştî wêna ji xwe hûn giş zanin ku wek dibêje piştgiriya Amerîkana û Fransiya û Mezlûm diyalogek hebû. Ge ew jî tê de beşdar dibû Mezlûm di wêna de. Lê mixabin ew diyaloga hanê ew lihevkirin ne em bûn ew ê ku cî nebû yanî nehat serî çareser nebû. Em îro jî dibêjin, em îro jî wek Encûmena Niştimanî Kurd dibêjin em amede ne lê bi şert ew e ku aliyê din Hesedê heger ge PYD'yê ku wek dibêje qutkirinek di navbêna wê di nav wê û pkk de bê bê kirin ew ew tenê wê bihêle ku em karibin pevre ew qutkirina ku di nav wan bibe ne tenê bi gotina yê yanî li ser erdê li Di di ragihandinê de di daxuyaniyekê ji tê xwestin di nerîna min de heta ku bê xwestin ku ew daxuyanî bêje tiştek di nav me û pkk de tune yê, em tenê wek Kurdê Sûrî em wê çaxê karibin li hevdû rûnên, em karibin bikin lihevkirinekê, ew hevkirina hanê a ku wê bêtir wê me bi hêz bike, a ku em ê karibin bêtir bi pêkhatiyê di hundirê di heremê de jî ne tenê wek Kurd di heremê de jî em karibin xelk û di hevbendiyê de jî berê jî em beşek in jê em karibin bi rastî xelkê qebûlkirin bidin, ew a hanê wê bihê li wê çaxê bi hêz bin em herin Şamê û wek dibêje yanî ne tenê di hundirê Sûrî de û li derdorê jî em karibin xelkê wek dibêje piştgiriyê ji me re bigirin. Ew wê çaxê ez bi hêvî me ez em dibînin wek encûmen wê çaxê. Belê gelek spasiya te dikim hêjayê Diktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasiya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê. Bi xêr hatî.